بسم الله الرحمن الرحیم. گلی تماشاوانا ام ایرو بحثا پیرکا بکن که پیرک کینه چتکن که زلام پیرک چتکن ام چوا جو زلام پیرک را چوا گره معامله بکن ام بحثاوی بکن نها که مرف لجانلی دنیای دنیاره تمامی جانلیا مورستان شی ام بیجن کرجی ام بیجن انسان جی yani tamamı yarattığı ku Hazreti Teala çekiriye tef cinsi wandı done ya zilamın embejin ya pidek. Hazreti Teala insana jî zilamu o pidek çekiriye. Hatta Hazreti Teala du Kur'an-ı Kerim'da cüzya 26 sureti Hucurat ayeta 13'da vaha emri fermand ke. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu İnna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şu'uben ve kabaile li ta'arefu inne ekremekum indallahi etkakum innallâhe alimun habir. Fadâ Teala dibe men insana cot çekiriye, zilamu pidek çekiriye. Bavra bizevcin. Zeyde bivin. O men insana kavm çekiriye. Baş bizan bin evi en ve baş ek takva be ekuş Xweda bitirse. Xweda alime her tiştî dizane. O dibîne. Îro gavak meriv yaşama hayvana dinire ku îro ilm erzan biye berê ilm pir babû. Mesela bêjin li gundekî ya melê gund tiştekî dizanbû ya meelmê gund tiştekî dizanbû. Gundî pir û cahil bûn nizanbûn. Biraqa wan bû ku melê tişkî xeber de meelim tişkî bêje ku tiştekî ji xwe re nû hîn bikin. Ama îro dünya küçük biye. İnternet heye, televizyon heye. Hele televizyonda van belgesela ku çêtkin muazzam tiştekîne hem meznaya Xwedê dertê meydanê hem meriv hînî tişta dibe, fêrê tişta dibe. Îro meriv gava ku li belgesela dinêre tamamê heywana bi hev re xweşik muamele dikin. Hêlîna xwe, mala xwe bi hev re çêdikin. Têjikê xwe bi hev re bi eşq û muhabbet wan mezin dikin. Heywana zilam li a pîrek naxe. Tehdê lê nake, li diya xwe naxe, li zabiyê xwe naxe, li keçikê xwe naxe. Ama maalesef qismek însanê me hele îro zulmekî pir mezin li pîreka dikin. Ji dewra cehaletê pirtir zulm li pîreka dikin. Dewra cehaletê berê hayetê Resulullah aleyhissalatu vesselam ku were ji xwe heq û hiqûqê pîreka tune biye. Haşa pîrek weka mal wan kirîne wan firotine. Haşa çawa meriv çêlekê dikire difroşe eyn biya we pîreka kirîne firotine vesaîre. Ama dînê İslamê gava ku dînê İslamê heqekî sayiyeka pir mezin da pîrekê. Çikî pîrek dê ye. Hatta Resulullah aleyhisselam wextê ku saxe yek tê balê sahabîkî dibe ya Resulullah dibe ez em pir qenciyê bikî bikim dibe bi diya xwe bike. Dîsa dipirse dibe ez bikî bikim dibe bi diya xwe bike. Dîsa dipirse dibe ez bikî bikim dibe bi diya xwe bike. Sê cara. Cara çara sahabî dipirse dibe ez qenciyê bikî bikim dibe bi bavê xwe bike. Binê sê cara dê hê carkî bav. Ewqa dînê İslamê mühim dibîne pîreka. Peki, îro meriv nüfusa dünya dinere, nüfusa dünyayê nîvî pîrekin, nîvî zilam bin. Ku nüfus tev pîrek ve jî nabe, û tev zilam ve jî nabe. Ama me goya heywan zulmê li hevala xwe nake, zulmê li dayika xwe nake, zulmê li keçika xwe nake, ama maalesef êk aqile emin, bi aqile emin Xweda dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم من إنسان مكمل çekiriye. Mükemmeliye me en mezuk aklı me heye. Ama maalesef
تبي في عقلك خدا تعالى دائما تبيك أمزان مرن هي تبيك أمزان حسابه تبيك أمزان جنة وجهنم هي جنة جي sonsuzه جهنم جي sonsuzه أم رادبن تعديل دي خودك أو دايكا كنا همها ما بأزياد زكي خدا خودي كريه آنينا دنياي başka عذابكيه حتى عالم دبن بيدكا كود بردومه دا وفات بكه فضلا شهيدا ده ما 10 سالا خودی تکه بنه ما پاکش تکه تعدی ام دایکا خود که هنک جی تعدیل پیرکا خود که حوالا ویه که جلی وی دشو که زبیا خودی تکه نانی وی چه تکه میوانی وی ورای تکه مالا وی پاکش تکه رادبه تعدی لی پیرکا خود که حوالا خود که حیات arkadaşı خود که تعدیل کچکا خود که peki işkan بفكرن İnsan van insana bağakılın ya hayvan bağakılın yani. Megoya kan belgesel abinirin. Belgesel da la kaynat meku ku ambejin çivika ner le çivika met ade kerbani. La kaynat me. Nakhir. بعبرة معاملات كن بعبرة جيانت كن حتى هنا قسمك حيوان هنا قسمك حيوان هنا bilim insanı bilimi tespit kirne kavaku havalayı bimre ev indi nazımç. Ya bilimsel dibêjin mesela ne ku ji ber xwe hema em bêjin qafadan bevra dibêjin. Îca kevek meriv li güc û quwetê dinêre rast e zilam qewetliye. Xweda Teala wî çêkiriye bira zilam pezine û nade ku ez quwetlî me hê. Xweda Teala pîrekê jî zeyîf çêkiriye. Pîrek gune ne? Em teedil pîreka nekin yanî. Pîrek dayîk e. Pîrek hevala zilam e. Pîrek ji birayê xwe re şefqet e merhemet e gava ku îcab bike pîrek rihê xwe jî wê ji bo zilamê xwe jî ji bo bavê xwe jî û ji bo ewladê xwe jî hele ji bo birayê xwe jî wê feda bike. Maalesef meriv îro serê dunya dinêre hadê em bêjin cahil be temam navê serê cahil e kes belkî kes kusur hene be ehmeq e cahil e dîn e falan e feqet maalesef qismek însanê xwenda وخدای تعالی قرآن كريم dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قد زانا û nezan dibin weke ev naxir gere zana ji nezana bi her awayî ferqlî bin. Ti nerî mêrik meleyê teedîl pîreka xwe dike. Mêrik meallim e mamoste ders dide zaroka li üniversiteyê xwe li ortaoxê li lîseyê xwe mamoste teedîl pîreka xwe dike. Ti nerî mêrik bî ewqat teedîl dike. Mêrik bê doktor bijîşk teedîl pîreka xwe dike. Pekê min çi ji vê xwendinê fehm kir? Niha meriv bala xwe dide ki em tiştê mihîm gavak îro mîras tê belakirinê mîras ji kura re par derdixin ama maalesef ji qîza re par dernaxin. Xwedaya Teala behsa ilmê feraîzê da ayeta ku behsa parîkirina mal dike dûr da dibêje ku çiqa para kurike çiqa para hêzike heta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dibe ki ilmê ku wê zû ji dinya rabe ilmê feraîzê ye çunku hesabê însanan na yanî çawa mal bide qîzê wa. Îro gavek meriv bala xwe dide ki meriv ewla wî hedîsa dinêre meriv ayeta dinêre heta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam li ser mînberê ku xutbe dixwîne sahabiya vedgere dibe ey gelî sahabiya em başê we kî ye em başê we ê ku ji pîreka xwe re baş be tevî zilamê ku zewcandî ve pîrek hebe yanî em başê we ê ku ji pîreka xwe re baş be. Paşê dibe em ê ku ji pîreka xwe re baş e ez im em başê we ez im henî çunki heta Resulullah ti car teedîl pîreka xwe nekir yanî Xwedaya Teala Qur'anê Kerîm da dibe çi dibe ji dayîka xwe re nebêjin ûf jî emrê dayîka xwe bînin jî Anên memleketê me meşhûr e
یک تاسک آف دادم ام بین چم بین رحمه خدل دیو باوی تبه ام عول دایک دی بجی که حقا دایک مهمه اما تبلیغ حقا مهمه ام چتکن ام مال پاری تکن ام پارا قیزا در ناخینه از پر مشاهد مملکتک اهل مجی اونجو گونه شادو دیتیه زلام پر زنگینه خودی گنده خودی فابریکه وسایله مال خو بلا کری اگر بساقی فلان تفکی دای کرا شقیزه را تشکی نشتیه پاشکتیه با مالاقیزه پکی تیب چرو با مالاقیزه بسکن ایرو گاوک از جسبیو خورا وکه هفی معامله نکم نه اسکارم بحثا انسانیتی بکم نه اسکارم بحثا مسلمانیتی بکم yani در انسانیتی جنری دبی zulme neke insaniyet hele kumar dini İslam ecdinere insan kutsale hele pide kutsale dayı kutsale de bir zulme neke yani. Hadi envan cahile fahmtikin serseri min serçabim cahile nabi seri. Peki ya alim alim kadı bejim mi doktor alime avukat alime mühendis alime melej alime ter hinki melad neri yani hinekji şaşık kavi helikopter kara serdeni havalani helikoptere sebiye xu ek kurik ku mekteba üniversite kazanç nakeşi dişine devlete derva dişine vurda bi perekî pir onda da xwe ne keçikê xwe ji mal dernaxe derva dînê İslamê vê gotiye eyn ew mele pîdeka ew nexweş dikeve em bêjin kadin nexweşîna pîdekayê hek bajara hev dixet bezerin ba doktora pîdek pekî doktora pîdek ku nexwîne vêkurê ve doktor em insani sebiyê xwe mezin bikin em sorumluluğa wan stiyê xwe derxin eman hînî li mêjê bikin eman hînî rojiyê bikin eman hînî xwendina Qur'anê bikin eman em bişîn mektebê jî bira bixwînin ayeta Qur'anê me dinêre Xwedê Teala dibêje ki Bismillahirrahmanirrahîm iqra bismi rabbikellezî xelaq bixwîne bi emrê Xwedê bixwîne cem e bi pirayî bixwînin bi hev re bixwînin zilam jî pîdek jî bero zamanê Hazretî Resulullah dinêre Hazretî Resulullah derê camiyê yek bêjî pîdek jî çûne cemaetê yaşama Hazretî Resulullah dinêrî zabıta pîdek hebûne çûne pazarê grev kirine vesaire ama maalesef zamanê me îro hinek ciya Xweda zane ji dewra cehaletê xerabtir ji pîdek re dikin em tiştê ku tuhafa min diçe mêrik rî wî heye mêrik şaşka wî heye tizbî desta daye la ilahe illallah dibêje tapo cennetê pêra ye ji wî re yanî destê wî da difiroşe tadê pîdeka xwe dike tadê li qîzê xwe dike tadê li diya xwe dike tadê li xwişka xwe dike alî dinek mere dinêre mêrik dibe welatparêzim heval ez welatparêzim ez xwedî bûstanim welatparêzim serçavê min welatparêzî bimeşîne tu nerê tadê li diya xwe dike tu nerê bi diya xwe xeber nade tu nerê bi qîza xwe xeber nade ayrîmê dike nava qîzê xwe kurê xwe xweşka xwe xeber nade pekî min çi fehm kir yani rokî toplantiya me serê me hêda navê nabêjim nexweş dibe yekî pir meşhûr heye akademisyen e profesor e îlatê da hat serê toplantiyê da behsa heqê pîreka bi exlebî ser wî xeber da û bavê min mi diye nediye pênc wext li camiyê ye tizbiya wî heye Qur'an jî dixwîne vesaire nihaya wî hinkî ji dîn jî heye gorokî min ji bavê xwe re got bavo ne ku haşa ez te re emir dikim ez gotina Xweda ji te re dibêjim kî tu jî dizanî ana babo ji bo çi tu mal nadî qîzkê xwe tu tev didî gorika xwe tevlî got ku şaşka wî heye rî wî heye tizbiya wê pênc wextî li camiyê li camiyê jî cîvî li dû mele ye mesela gerek kesî rû nene mesela got tu çi wisa ji mir got ku min fedî kir mesela ji bo çi ez ê mal bidim qîza qîz wî here mala xelkê qîza min e mesela ma kur ê min e mesela nê got min got bavo ê kura jî de ê qîza jî dide Xweda ye va nek emrê Xweda heye va filan ayet behsa ilmê feraiz e behsa heqê qîza dike mesela got min bi serê bavê xwe nexist mesela yani ev ya cehalet e yani îja
وەکی درێژ بوو پیرە گونەنێ هەلێ ez hêvî û rica dikim me li ku derê dibe birave gevak me pîrekeka hamîle dît em dayika xwe bînin bîra xwe diya me ji bî awayî me dizgeh xwe da mezin kiriye me otobêje da me dî em cî bidin wan me berê da dî em hurmet û saygî û şefqat ji wan re bibînin heta em diya xwe bînin bîra xwe em diya xwe re fatihekê bixwînin ku dayîk ew qa mihîm e yanî ama em çi dikin em li pîreka dixwin ji me têre qey mêranî ne ev e ne ev mêranî ne ev mêranî ew e ku me emrê xweda bîne cî di mala xwe da qîzê xwe kurê xwe ferq nedekirine yanî mêranî ev e hûn te bimînin di xêr û xweşî da hûn temam emanetî xweda bin